شانو د جیانا مروان ده جهکی گرنگ دگره و تحمو شارستانیان ده شانو ناینکا تایبەتمەندیên civakê ye herwiha wekî rengekî vegotina çandî tê dîtin. Li zanîngeha Rojavaya Qamişlo şanoyek ji aliyê ku mehinar ve hat pêşkêşkirin. Di şanoyê de pêwîstiya terkirina fikra koçberiyê û parastina destkeftiyên şûreşê hat vegotin. Şanoger Şevzan Mehmûd ji Rojava TV'ye re axivî û behsa girîngiya şanoyê di jiyana gelan û bi taybet gelên serhildêr de kir. Armanca me yek jê çandina hezkirina şano di hindirên ciwanan de ye. Ya diyem wek spasiyeke bû ciwan şagirtên ku beriya demeke derçûn ji zanîngeha Rojava ji rêveberiyê re ji mamostê wan re me xwest ku ew spasî bi zimanê şano em ji war bêjin spas mala we ava. Şano mijara wê na li ser koçberiyê ye ji ber ku gelek ciwan hebûn xortên temen biçûk bûn jî me xwest ku em wana istihdaf bikin bi vê mijara hanê koçberî di nav ciwanan de tê belavkirin û terwîçkirin bi rastî hilbet ku di nav ciwanan de belav bibe kîjan welat bi wê ew welatê hanê hilwişe me xwest ku em vê nameya hanê bigihînin van keç û xorta ku ew wek diyardeyeke xeter bi rastî. Ji aliyê xwe ve xwendekaran tekezkirin ku çalakiyên ku ji aliyê zanîngehê ve tên li darxistin, alîkariya berferehkirina asûyên zanistî û rewşenbîriyên xwendekaran dike. Her sêşembe çalakî li zanînkehê tên darxistin, çalakiyên cûr bi cûr îro jî çalakî hat darxistin şanoyekî bi rengî cuda bû li ser koçberiyê bû bi rastî gelkî bala me kişand û em gelkî pê bandor bûn ji ber ev rewş gelkî di nava civaka me de tê bikar anî. Ez pêvî me û ev çalakî halo werin darxistin ji bo piçkî hîç miletê me bi vî hestî bihisê û ev hestê koçeriyê got derdikevin û tên rastî gelkî em kêf xweş bûn û em temê divin dubare bikin. Zanîngehên Bakur û Celatê Sûriyê ji dema damezrandina xwe ve û heta roja îro ji bo avakirina nifşekî yekgirtî û saxlem di hemû qadên jiyanê de kar dikin. قصري عفو بك والله متناص بك